Ger mîhrîcana îsal ev 15 sal e li Dêrsimê Mîhrîcana Çandeyî û Siruştî ya Muzurê tê lidarxistin. Mîhrîcan di roja pêncşema dawîna meha Tîrmehê dest pê dike û çar rojan berdewam dike. Bi roj bi panel û semîneran, bi geşt û gerên siruştî, bi şev jî bi konsertan tên derbaskirin. Şugulu sombulu torfa çamanu bulbula umri Kediler çarçarı bulbul Eşte gulu Îsal gotegotek derket ku dê mîhrîcana panzdemîn neyê sazkirin. Sazûmankara Mîhrîcanê Şaredariya Dêrsimê li ser vê yekê bi daxuyaniyeke nivîskî eşkera kir ku dê li dar bikeve. Lê ji ber mijûlahiya hilbijartinên îsal dibe ku çend rojan bi paş bikeve. Ele canım sana kurban Lê belê li gorî hinek niştecihên bajêr mîhrîcana ku ji bo parastina siruştê û berzkirina hestiyariya hawîrdorparêziyê tê lidarxistin, vediguhere qirêjkirina hawîrdorî û siruştî. Festival nebo, ça nebo, milete no reqê simeno, bîrê simeno, pişlijiya xo îta ca verdano sono. Çike beno ma re beno. Milete no fetelino, weno, simeno, çöpe möpe xo ca verdano sono. Kes qeytan cayê pak nikeno. Li gorî hinekan jî mîhrîcan dibe bone û wesîleyeke pir erênî ji bo lihevcivîna Dêrsimiyên ku li çarnikalê cîhanê belav bûne. Festival hetê Dersim ser rind o. Gerek yani festival beno ma. Festival ke bî meymanê ma ke dûr ra yenî, yî meymanê ma bêr yenî evet yenî qula memleketê we özlemiş kenî, îsanê we özlemiş kenî, doğa we özlemiş kenî. Bi şertê ku her kes derdora xwe pak û xawên bigire, Dêrsimî alîgirê lidarxistina mîhrîcanê ne. Eke ma ke zümün re bîme yardımcı, wara zi sıkıntı çino. Ama qul ke ame naska simit, dayvi zümün re qeleni kerd orte, o zaman nîbeno. Eke her kes dormê xo pak keno, festival ra ne rind o. Ama pak nêkeno yani festival rind nîyo yani. Mîhrîcana Çandeyî û Siruştî ya Munzurê bi beşdariya bîrewer, wêjekar, wênesaz û hunermendên her çar beşên Kurdistanê bi beşdariya rengên cuda cuda tê sazkirin. Lê belê xelk naxwaze peyama bingehîn a mîhrîcanê hawîrdorparêzî were paşgohkirin û jibîrkirin. Niştecihên Dêrsimê ji kesên ku bi boneya panzemîn Mîhrîcana Keltûrî Siruştî ya Munzurê tên bajêr daxwaz dikin ku bi avêtina kel û pel û ziblên xwe hawîrdorê qirêj mekin. Her wiha ji sazûmankaran jî daxwaz dikin ku ji her salê berê cudatir naveroka mîhrîcanê hê dewlemendtir û rengîntir bikin. Serkan Înce, Rûdaw.